Navenda perwerdehiya gel a Sura Diyarbekirê di hewşa Qesra İskender Paşa de berhemên xwe bi çalakiyeke rengîn danasîn. Berhemên ku wek pêşangeheke hatin pêşandan hewşa Qesra İskender Paşa xemilandin û keda salekê pêşkêşî xelkê hat kirin. Di pêşangehê de ji gelek beşên çandî û hunerî ku ji mûzîkê heta pandomîmê ji karê destan heta wênesaziyê berhemên cawaz bala beşdaran kêşandin. Gerîdendeyê navenda perwerdehiya Sûrê Weysî Salık Yûs amaje kir ku ew kêfxweşin karîne berhemên xwe pêşkêşî xelkê bikin. Me ji sporê, ji resîmê, ji muzîkê, ji fotograf kursiya, ji em dibêjin weke gob têla fîgura em çê dikin bû ana bi tebeq û boyaxkirinê gojer em dibên çînî û hê pir zêdetir golayê hişê min me van tişta em li ba xelkê xwe me qurs da. Me pirî tişta dikir bi rastî xelkê me nedidî îro me wî tiştî xwe nîşanê xelk jî da got em van tişta em dikin xelk jî me wan dawet kir bi çavê xwe van qursê me van tiştê me dî. Piraniya xwendekarên ku di fêrgehên navenda perwerdehiya gela Sura Diyarbekirê perwerdehiya beşên cuda dibînin jin û bi berhemên ku amade dikin dikarin piştgiriyê bo debara mala xwe jî bidin. Xwendekar dibêjin hêstek xweş e ku mirov bikare diwarê çandî û hunerî de hilberînê bike. Ez bû 4 sal derim kursê bağı varê. Me tablo çêkir. Van salkî em van eşya me çêkir me hanî sergiyê. Feydayê pir e. Yani mesela em derin em ji xwe çê dikin. Em destek didin mala xwe. Em difroşin. Yani sipariş verese em difroşin. Pandomim hunerek mirov bêdeng dike. Xeber nade. Hani bêdeng xeber dike. Îro em ê vê tiştê em ê nîşanê xelkê Sûrê bikin. Pandomim sanat. Ev halk zêde pandomîmê nabîne. Em dixwazin nîşanê wa bikin. Charlie Chaplin heye. Ez hani filma wê temaşe dikir. Vir de ez dixwaz tiştê wilo bikî. Di navenda perwerdehiya gela Sura Diyarbekirê de 5520 xwendekar perwerdehiyê dibînin û di nava salekê de di beşên çandî û hunerî de 600 qurs hatine dayîn. Rêveberên navenda perwerdehiya gela Sûrê didin zanîn ku ji 7 salî heta 7 salî herkes dikare serî li navendê bide. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.